Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz. Ez Salih Demîcer îro li gel mîvanên xwe kombûna sêqolî ya Enqere li dor Sûriyê gotûbêj dikim. Serokên Tirkiye û Rûsya û Îranê li Enqere kombûneke sêqolî ya din li dar dixine ji bo gotûbêjkirina rewşa Sûriyê. Gelo pêşbîniya çi pêşketinan dibe eger em bidin ber çavan ku ev ne cara yekem e ev her sê serok kom dibine? Ev her sê serkirde ku bi awakî rasterast destêwerdanê di Sûriyê de dikin, dikarin çi pêşketinan ji bo Sûriyê dabîn bikin? Gelo di vê kombûnê de behsa herêma aram a Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibe? Ez ê hewl bidim vê mijarê li gel du mîvanan gotûbêj bikim. Xebat Şakir niwênerê PYD'ê li Elmanya û Abdullah Gedo endamê Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî ku li Tirkiyeyê ye. Hûn her du jî bi xêr hatin bernameya Mîvan û Mijar. Berî em derbasî nav pirsên xwe bibin, niha peyamnêrê me li Enqerê Eyûb Demîr li cihê kombûna hersê serokan bi me re ye. Dem baş Eyûb, keş û hewa kombûnê çawa ye? Dem baş Salih, KK ana li vê derê rastî civîn dest pê kir, bes ev civîn hinekê dereng dest pê kir. Berî civînê Serokkomarên Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li gel Serokkomarên Îranê Hasan Ruhanî civiya. Ev civîn teqrîben du saet berdewam kir. Lê Serokên Rûsyayê Vladimir Putin hinekê dereng hat. Duyê du û nîv bû li vê derê li gel Serokkomarên Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hevdîtin çêkirin. Civîn yanî rewşa asayî de sê û nîvan de wê dest pê kira, hinekê dereng dest pê kir û pêncan de wê xilas biba û hê jî em dibînin ku berdewam dike. Yê girîng ew e ku di vê civînê de wê li ser çi bisekinin. Dixwazim hinekê behsa wî bikim. Mesela Îdlîbê di vê civînê de babeta herî sereke derdikeve pêş. Ji bo ku Çend roj berê jî li vê derê Îdlibê hin muşkile hebûn, ev wek babeteka girîng derdikeve pêş. Berê yanî em dizanin Eyûb ku mijarên seretayî ya girîngên Sûriyê di vê kombûnê de tên gotûbêjkirin. Lê li wê derê yanî bêhtir behsa çi dibe? Yanî em zanin ku Tirkiye bêhtir bala xwe dide ser Idlibê û ew pêşketinên dawî li Idlibê hinekî ji bo Tirkiyê girîng in. Yanî Li wê derê ew xelkê li wê derê bêhtir pêşbîniya çi dike ku encamên vê kombînê derkevin yanî? Ana wek we jî serî de diyar kir yekemîn eva civîn nîne eva pêncemîn e. Du li Soçî, yek li Tahran, yek du jî li Enqerê çêbûbû. Lê ya Enqerê de mesela Îdlîbê me behs kir serî de derkeve pêş lê bes tenê ev nîne ji bo ku li Tirkiye ana ser sê milyonî zêdetir pênaber hene. Çûyîna van pênabera an jî ji bo van pênabera dikarin çi hawirdorekê çê bikin, hawirdoreka ewleyî ser vî de jî wê bisekinin ji bo ku daxwazên Tirkiye heye dixwaze ku hin tiştan vî alî de çareser bike. Aliyê din de jî li Sûriyê şerek heye ana em bêjin ku pozberiyek heye. Di vê civînê de dixwazin ku ev pozberiyê bi şiklekê dawî bikin. Lê ya tiştekî herî girîng jî li Sûriyê dixwazin vê mesela ku berdewam dike aliyê siyasî de bi awayekî mayînde çareseriyekê derxînin. Dema em temaşe dikin yanî pêşiya van her sê serokan de babetê ku disekinin rastî gelek mezin in yanî girîng in. Wê di vê civînê de çareseriyek derkeve an dernekeve. Ana çapemeniya Tirkiyê yan cihê ku em disekinin ji xwe cihê Koşka Enqerê ye. Çapemeniya Tirkiyê pirê wan li vê derê ye. Yan di vê derê de jî çîrovek ku derdikevin pêş an jî nêrîna gel wexta ku em didin ber çav rastî Tirkiye li Sûriye ana di nav aloziyekê de ye. Ev alozî bivê nevê bala Tirkiyê jî gelê Tirkiyê jî radikêşe. Hinek çav li ser vê derê gelo li vê derê wê çareseriyek derkeve an dernekeve. Piştî vê civînê her sê lîder her sê serok wê derkevin beramberî kamerê û daxuyanî bidin. Encama vê civînê de çi derketiye wê zêdetir zelal bibe. Ha ev yek piştrast bûye yanî wê derkevin wê preskonferansê çêkin wê tiştekî bikin yanî piştî wê kombûnê jî gelo kombûnên em bibêjin du alî di navbêna her du serokan cihê cihê de wê hebin nebin ti agahî deste de hene? Nav yanî her serok em bêjin serok Serokkomara Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li gel Serokkomarên Îranê Hasan Ruhanî civiya du saet qise kirin. Mesela ser Sûriyê bû rastî tevayî bi vê nevê danûstandinên Tirkiyê û yê Îranê jî taybet an jî aborî jî di vê ewê de em dizanin ku hate rojevê. Aliyê din de jî li gel Pûtîn qise kirin yanî civînek çêbû li gel Pûtîn û Erdogan. Di vê civînê de jî hin babetên xeyrî Sûriyê jî derketin pêş. Ji vana em dikarin bêjin ku parta duyem ya S-400 yanî ew hate qisekirin. Aliyê din de jî Tirkiye dixwaze ku li Rûsyayê Su 35 yanî balefirên şer hene. Vana dixwaze Eyûb em dizanin van her sê welatana gelek wek vê berjewendiyên hevbeş hene û her wiha gelek nakokî jî hene. Ev demeke dirêj re divê Lê her hal pêwîst be bêhtir em behsa rewşa Sûriyê bikin. Ez te spas dikim peyamnêrê me li Enqerê Eyûb Demir tu bi me re bûyî spas ji bo beşdarbûna te. Ez niha biçim cem mîvanên xwe mamoste Xebat Şakir wênerê PYD li Almanya û Abdullah Gedo endamê hevpeymaniya opozisyona Sûriyê. Mamoste Abdullah pirsa yekem ez ji cem te de dest pê bikim. Tu dibêjî yanî wê çi qezenc di vê kombûnê de derkeve? Eger em bidin ber çavan her wekî me got jî ku ev ne kombûna yekê ye, ev gelek caran ev jimarek car in ku her sê welat kom dibin û ser asta serokên wan welatan kombûn çêdibin. Yanî hûn li wê derê li Tirkiyê pêşbîniya çi pêşketinan dikin di vê kombûnê de? Amaje pê kir ev komcivîna pêncayê ku çêdibe Ji xwe yanî yekî ji dûr li meselê binere belkî ev civîn bêje hemî jî ti pêdiviyê wê tune ne. Gerek tune ba. Ji ber ku Cinêva yekê ku derket û biryarê ku bi dû di nemaze meselen 22 54 ewana têra çareserkirina aloziya Sûrî heye. Lê xuya yê îrade û berjewendiyên dewletên çi ê herêmî bijî çi ên mezinî ji derve jî bin, xuya yê berjewendiyê wa tê di tune bûn ku wan biryara pêk bînin û raste rast û dakevin em bêjin ew selikê ku digotin her çarana ji çi çi hilbijartin bi, çi destûr bi, çi komîta veguhêz bi. Ji ber wê yekê rabû evaha derket hersî dewletê em karin bêjin yanî Tirkî û Îran ji xwe dewletê herêmî ne xwe dibînin Tirkî tenê sînordaşê Îran jî xwe dibîne stratejîk wê mezin di hundirê Sûrî de heye û ji xwe Rûsya jî ji kem de dibîne ku ew jêdera çekê û sîlah û heta dibîne di warê ramanî de jî ji 63 de hetanî îro Sûrî belkî xwe dibîne li ser raman û îdeolojiya hîn îştirakî bû, ew jî xwe dibîne gelkî nêzîk. Lê bi rastî ew gerê çara çar gerê ku çêbûn yanî gelê Sûrî jê nerazî ne bi rastî û bi taybet eva dawî ku çêbû li Idlibê Ku wek we amaje kir 4 milyon kes lê dijîn rejîmê û Rûsya ew herêm dan ber moşeka û dan ber guleyan û milyonek kes ji erda xwe derketin ji dawiya Nîsanê de va Nîsanê dû bir de bûn peraber li ser sînora û bi rastî ne neteweyên yekbûyî ne tu kesî jî nikarîbûn mafê wana û li wan xwedî derketana Yanî bêjin ev şer bê sekinandin yan jî heta ku hinek alîkarî yan jî di warê em bêjin xizmetguzariyê de ya di warê hewarçûnê de tiştekî wiha tune bû. Ji ber wê yekê jî gelê Sûrî hinekî bêhêvî bûye ji van rûniştina. Hêviyek tenê tê de hebe heger Tirkî karibe fişarekê bike ew jî sereke ji bo ewlehiya herêma xwe sînorê başûr ê ku dikeve bakurê Sûrî de karibe biparêze ji ber ku îro eger ev şer li Idlibê berdewam bibe wê 3-4 milyon penaber berê xwe bidin Tirkî û Tirkî nikare berê tu zanî pê 3 milyon û 600 hezar însanê Sûrî îro penaberê Sûrî li Tirkî dijî Tirkî Qet nikare wana bi cî bike û aloziyê Tirkî jî hûn tev de zanin bê çawa nirxê dolar biha bûye û çawa betalbûn li Tirkî Her har Mamoste Abdullah yanî em dizanin ku yanî Tirkiye di demekê de ku behsa fişara ser Tirkiyê dibe Tirkiye jî wê çi fişarê bike her ew berê jî fişara wê li aliyê Bakur û Rojhilatê Sûrî jî heye û li aliyê Idlibê jî heye. Her hal di van kombûnan de renge renge bigihin ewekî eger em bidin ber çavan ku ev her sê welatên em bibêjin destê werdaneke rasterast di Sûriyê de dikin Rûsya, Îran û Tirkiye. Her hal ez biçim cem kekê Xebat. Kek Xebat hûn wekû partiya PYD yanî em dizanin ev kombûn ne ya ya yekem e ev gelek carna çêdibine. Xemê we di vê derbarê de çi ne wekû hêzeke hûn li ser erdê ne hûn beşekî ji Sûriyê kontrol dikin wekû rêveberiya xweser yanî xemê we yan jî em bibêjin xwendina we nêzîkbûna we ji van kombûnên ku îro yan va komûna ku îro ya sêqolî ku li Enqere dibe çi ne? Baş e rêz û silav ji bo te û mêvanê te û hemî temaşevanan. Niha derd û meremên dewleta Tirkiyê bê goman ne Idlib e û ne ciyên ku muxalefeta wê tê dimînin, derd û meremên wê, hidûdê wê, sînorên wê ê ku bi Kurda re ye. Yanî rojhilatê rojhilatê Feratê û bê goman cihê ku Kurd lê dimînin heya heya digihê Dêrikê. Wê çawa karibê qezenca di vir de bi dest lêxê, çawa karibê piştgiriya piştgiriya Rûsyayê û Îranê bigirê, Tirkî bi xwe li bê digerê. Berî niha jî li hev dikiribûn li ser teslîmkirina Idlibê miqabilî rojhilatê rojhilatê Feratê. Lê di bin zextê Amerîka û dîplomasiya Amerîka de bêguman ev lihevhatinên wan yan jî ev Hevpeymana wan pêk nehat. Hem Tirkiye hem Îran hem Rûsya bêguman di nava wan bi xwe bi xwe jî de hinek nakokî hene. Yanî Rûsya û Îran em tev dizanin ku nakokiyên wan li ser erdê hene ji bo desthilatdariya wê herêmê. Wekî din Tirkî bi xwe jî nakokiyên wê hem bi Îranê re hene û hem bi Rûsya re hene. Lê pirsa ku wan digihînê hevê şerê Rojhilatê Feratê ye. Pirsa ku wan tînê ba hevê jî bêguman wê ev bê. Lê di vir de yanî Di vir de kekê Xebat we di vir de metirsî hene ku Tirkiye li gel van her du welatan erê bike û pişt re fişarekê bide ser Amerîka ku renge Rêveberiya Xweser, Hêzên Sûriya Demokrat, Hêzên YPG û YPJ ji wan herêman derxin bi awakî tund. Tirkiye bêguman wê hewêt hemî hêza xwe bi hemî hêza xwe hewl bide ku vê xwesteka xwe pêk bîne. Berî niha jî û niha jî û piştî niha jî. Yanî Tirkî dev ji vê xwesteka xwe bernade. Di aliyekî jê de ne tenê ji bo ku hêzên eskerî yan jî hêzên heyî ji Rojhilatê Feratê derêxe, ew dixwaze hebûna Kurda, hebûna demokratîk di wir de bi derkê re. Demografiya mentîqê çawa niha li Efrînê tê guhertinê dixwaze li wir jî biguherî. Yanî meremên wê ew in. Bêguman em gelê me yê Rojhilatê Rojhilatê Feratê û bi taybetî jî Kurd û Ereb û Suryanên wê dê vî ji van xwestekên Tirkiyê, ji van hêviyên Tirkiyê bêguman agahdar in. Ji ber vê jî roj bi roj yekîtiya xwe xurt dikin û roj bi roj li hemberî vê xwestekê hinek gavên gavên yekîtî bêtir bêtir parastinê davêjin. Eger yanî mirov tenê li aliyê Tirkî nenerê, Tirkî xwestekên wê çi ne ew tiştekî din e. Lê bêguman ne Tirkî tenê di Sûriyê de ye. Amerîka jî di wir de ye, hêza koalîsyonê bi giştî di wir de ye, hemî berjewendiyên wan di wir de hene. Yanî wê ne Amerîka û ne jî hêzên koalîsyonê çi Ferensa dibe, çi Brîtanya dibe, çi jî dewletên din dibin wê dev ji berjewendiyên xwe bernedin û destê Îranê di wir de bernedin û destê Tirkiyê jî di wir de bernedin. Ji ber ku hemî dizanin ku Tirkî bi xwe Merema wê Kurd in. Îran bi xwe dixwaze xwe bigihîne Behra Spî. Hemî yanî ev hêvî ev hêviyên van her du dewletên dagirkerî li ser axa Sûrî bêguman beramberî berjewendiyên dewletê din jî tê. Ji bilî Her hal kekê gelê xebat Kurd ez ê ez ê hîn vegerim cem te em ê behsa wek dibêje herêma aram ba wekî belkî berfirehtir jî bikin. Ez nabiçim cem kekê Ebdullah. Kekê Ebdullah yanî te jî behsa nakokiyên van hersê welata kir û kekê Xebat jî behsa wê yekê kir. Tu dibêjî di kombûnên wiha de em dizanin bêhtir ku wek bê bi taybet e bi Sûriyê û bi pirsgirêkên Sûriyê û di dor. Ew nakokiyên wan ê di dor Sûriyê de gelo dikarin yanî van nakokiyan derbas kin û bigihên rengekî ji rêkeftinekê eger em bidin ber çavan ku gelek caran li hev kom bûn û ti encam derneketin yanî? Bi rastî weko mişter got em ne gelekî geşebînin ki yanî ti ew tune yanî belkî rûniştinên dijî û a îro a pêncayî belkî bigî a daha jî û çareser nebe. Ji ber ku tu zanibî mesela Sûrî çi qîsî dirêj kiriye û ji xwe weko ana we amaje pê kir nakokiyê her sê dewleta û dewletên ku wav girêdayî jî gelekî mezin in yanî. Îro em bêjin nebêjin Amerîka ji xwe di Rojhilatî Ferat de ew hêza xurt ku kontrol dike û ji xwe asmanê ew ê herêmê di destê wê de ye û li ser rûyê erdê jî ji xwe qesede ye. Tirkiye Tirkiye wek endamekî ku îro di NATOyê de Amerîka nikare ne wê bixeyidîne û nikare ne em bêjin hevbendê xwe jî bixeyidîne qesedê ku bi kêrî wê hatiye di çend salê çûyî de li Reqa û li Dêra Zorê û li Adê. Li vê derê li vê derê îro têkiliyê Tirka bi Rûsa re û kirîna wê ji moşekê S 400 re û Trump bi xwe jî ku îro karê xwe dike ji em bêjin ji bernameya hilbijartina nuh gotî û ez karim bêjim îro tişta gelekî giring jê re belkî ne berjewendiyê Amerîka bi weko berjewendiyê ew ê bernameyê be. Ez dibêjim naxwaze bi wî rengê hişk ne Îranê jî bixeyidîne û ne Tirkî jî bixeyidîne û îro we dît yanî berî sê çar roja gava ku Trump ji kar Trump navê wî çî John Bolton ji kar vedikişîne ji bo ku Bolton berê wîna bi tûjayî dida Îranê naxwaze berê xwe bi tûjayî bide Îranê û bi wî rengî jî naxwaze berê xwe bi tûjayî bide Tirkiyê jî. Îro êş û kul û derd û nerînê kesê ku li Rojhilatî Feratê rûniştî bi Kurd û Ereb û û Asûr û minebê kî dê ji kesên pêkhateyê wê derê têra têra vê meseleyê nake ku em bêjin û wê karibe li ber xwe bide û îca em Baş e mamoste Abdullah yani em, em ez vê xalê bes hinekî bi te re bêhtir ew bikim yanî gotûbêj bikim. Yanî tu dibêjî nakokiyên wan hene di vê derbarê de û gelek berjewendiyê wan jî her hal hene. Niha îro ev kombûn ji bo bêhtir ji bo rewşa Sûriyeyê ye. Yanî tiştê ku van her sê welatan li dor Sûriyê digîne hev di û reng e her çendî tu dibêjî ez ne geşbînim ewana di dawî de derkevin yanî em bêjin xal hebin ku pê encamekê derkevin û erêkirinekê li dor wê bikin. Yanî tiştek heye ku em bibêjin bingehekê bê ji kombûnên van re yanî li ser erê bikin. Belê yanî ev projeya ku çêbûye Rojhilatî Ferat de wê hinek jê bisebite. Wê ne tiştê ku Tirkî dixwaze 100% bibe lê wê gelek tişt jî bi awê na Bes mamoste Abdullah yanî projeya li aliyê Rojhilatê Çemê Ferêt pêwendî bêhtir bi Amerîka heye. Ez nizanim wê wê Êran û Rûsya ji Tirka re çi bikin ji bo wê projeyê? Ji bo wê projeya Rojhilatê Ferat Rojhilatê Ferat û Rojavayê Ferat bi hevdû girêdayî ne mesela Idlibê yanî. Te nas kir bi hevdû girêdayî ne îro Tirkî Tirkî qebûl nake ki derkeve ji ji Rojavayê Ferat derkeve wilo destê wê ji sifir derkeve û garantiya Rojhilatê Ferat de nebîne wê wê neke. Yanî her du bi hevdû girêdayî ne. Bakurê Sûrî bi hevdû girêdayî û bêtir girêdayî bi Tirkî û Rûsya ve ji xwe Amerîka Amerîka gib a Amerîka be di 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 evê rojê de di vê dema ha de naxwaze em bêjin qesedê bixeyidîne û evê xwesteka Tirkî jêr pêk bîne lê Amerîka ez dibînim neçar e hinekî ji xwestekê Amerîkî pêk bîne û li wê derê Rûsya û Îranê û Amerîka wek we dibêje yanî girêdanik çê dibe di nav mesalihê wa de dan û stendinê wa de li ser Xerb û Rojhilatî Feratê. Belê. Baş e mamoste Xebat ez werim cem te. Yanî em dizanin ku di dema desthilatdariya Rêveberiya Xweser li bajarê Efrînê hebû wê demê pêwendiyên we yên rasterast bi Rûsan re hebûn. Anha Rêveberiya Xweser piştî ji destdana bajarê Efrînê li aliyê Rojhilatê Çemê Ferat. Pêwendiyên rasterast bi Rûsan re nînin. Gelo we pêwendiyên dîplomasî yanî em bibêjin danûstandin bi Rûsan re hene ku hêviyek hebe ku Rûs nehêlin Tirk planên xwe li aliyê Rojhilatê Çemê Firat bînin pêk bînin wekû ku niha Amerîka rê nadê wan? Yanî li gora li gora ku em dibînin û dişopînin têkilî têkiliyên dîplomasî ji tu kesî qut nebûne. Yanî ne ji Rûsa û ne ji Amerîkiye û ne ji koalîsyonê di hemî alî de Rêveberiya Xweser hewl dide ku vê pirsgirêka Sûrî çareser bike. Ew jî di wê bîr û baweriyê de ye ku bi diyalogê tê çareserkirin. Rûsya dewleteke mezin e di di Sûrî de. Xwedî bandor e. Bêguman xwestekên wê jî hene û hewl dide ku lingê rejîmê bê xurt bike di nava Sûrî de û rejîmê vegerîne asta wê berê. Ev hêviyên Rûsya ne tê xuyakirinê lê wê weke Rûsya bibe weke Rûsya nebe ev tiştekî din e. Yanî em weke partî jî ez bawer dikim weke rêveberiya xweser jî wilo difikirin ku bi Rûsya jî re û bi hemî dewletên xwedîbandor di wir de di nava têkiliyên dîplomasî de bin û hewl bidin ku bi rêya diyalogê vê pirsgirêkê çareser bikin. Wê ancix bi dawî de bi diyalog û bi aştiye pirsgirêk çareser bibe. Bi gef û şer û tevdanê çareser nabe kûrtir dibe. Yanî eger Rûsya jî û Tirkiye û Îran bixwazin bixwazin di nava Sûriyê de pirsgirêka Sûrî çareser bikin, mecbûr in vê hebûna hebûna Rêveberiya Xweser nas bikin û bi wan re diyalogê diyalogê çêkin û bi wan re çareser bikin vê pirsgirêkê, pirsgirêka wir. Bêguman xweyayî ye ku Rêveberiya Xweser yekbûna yekbûna axa Sûriyê diparêzê. Yanî tu cara ji dervî wê xwestek xwestekê wa xwestekan derneketiye. Di nava Sûriyê de çareseriyeke demokratîk ji bo hemî pêkhatiyên Sûriyê. Ev eger pêk were bêguman hebûna Amerîka jî di wir de hebûneke xurt e û pêwist e jî niha di wir de. Ji ber wê jî niha eger ne hebûna Amerîka bû dibe ku gefên Tirkiyê hîn xurttir bûne, dibe ku gefên Tirkiyê yanî heta astekê hîn bêtir karîbûye qizincên eskerî bi dest têxê belkî dû alî de lê aliyê siyasî de bêguman rê nayê danê ku dewleta Tirkî bêtir gava ji tiştê heyî bêtir bavêje yanî weke ku li Efrînê kir weke ku li Cerablus û Baş e kekê Xebat nêzîkbûna we ji ji fikreya ku ev ev kombûn dawiya dawî wê bixwazin ku rejîm hemû Sûriyê kontrol bike yanî bi taybetî Îran û Rûsan yanî Eger ev yek bû, hûn çawa nêzîkî vê yekê dibin? Hûn amade ne li gel rejîmê guftûgoyan bikin, nizanim wan herêman radestî rejîmê bikin, yanî rêveberiya xweser û bawekî taybet PYD'ê nerîna xwe di vê derbarê de çi ye? Yanî her timî em ji diyalogê nerevîne. Ne weke partî jî û ne weke rêveberiya xweser jî diyaloga bi rejîmê re, bi hemî aliyan re. Bi muarada Sûrî yanî muxalefeta Sûrî re bi hemî aliyên ku di nava Sûrî de heyîn ji dewletên mezin bigir heta yê biçûk û heta heta muxalefet û û rejîma Sûrî. Em ji ber ku min di wê bîr û baweriyê de ne ku bi diyalogê tê çareserkirin me ti care ew hêviya ku ev pirsgirêk bi bi diyalogê were çareserkirin me ew hêvî qut qut nekiriye û em her timî jî dixwazin ku bi rejîma Sûrî re bi muxalefeta ku li ser erdê ya ku xwe hewl bide ku ji bin bandorê dewletên dewleta Îranê û dewleta Tirkiyê derkeve ku berjewendiyên miletê Sûrî berbiçav bigire ku em li ser hinek xalên ku demokratîkkirina Sûriyê bêtir bide pêş em em li hev di bikin. Di Sûrî jî de yanî Sûrî Bêguman berî niha jî çend care diyalog çêbûne lê di va diyaloga de Sûrî ne cidî ye. Ji ber Sûrî dixwaze vegerê weke 2011 yan jî xala îdara mehellî rêveberiya mehellî ya ku heyî hinekî riqa bike û dîse vegerê wek berê. Lê bi wî şêweyî nabe. Ji ber hewqas ked û hewqas xebat û hewqas şer û hewqas şehîd nabe ku. Sûrî dîsa li sîstema xwe berê vegerê. Em xwestekê me di nava Sûrî de bêguman diyar in. Dewleteke demokratîk, ne navendî, her kes xwedî xwedî maf bê di nava di nava Sûrî de. Bi vî awayî eger Sûrî amade bê her timî jî em weka partî jî û îdara yanî rêveberiya xweser jî ez bawer dikim Her timî jî amade ne ku em kekê xebat. Mamoste Abdullah em yanî em dizanin ku ev welatana di dawiya dawî de bi taybetî ji xwe min di pirsa xwe yê keş ji kek xebat jî ber ewa wê kir ku yanî Êran û Rûsya dixwazin Sûriyê rejîma Esed hemî Sûriyê kontrol bike yanî Di vê di demekê de ku Tirkî renge riyeke din hildibijêre. Tu li Tirkiyê dimînî, yanî tu endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê û kombûnê we li gel Tirkan hene. Baş e eger Rûsan û Êraniyan ji Tirkan xwest ku ev welat tev de radestî rejîm bibe careke din, wek ku tiştek qet nebû. Wê demê Tirkiyê bijara xwe çi ye? Ême te got hûn wek hemahengiya Sûrî, ême em wek hemahengiya Sûrî Tîlaf Wetenî Sûrî bi Tirka rûnên û bi Ewropya re û bi Emrîkana re em dibînin Cinêva yekê ji wê ji wê pê bin pêşiya me tune ema Astana, Soçî eger bibin alîkar bibin hinekî merhelê em bêjin perçe bikin bikin hin yanî ne bi hev re çareserkirin bê bes ne divê ne li dijî hev bê ema mesela gi bi destê Sûrî bi berdin Ême li cem me xala Lijneya Destûrî û xala em bêjin hilbijartinê û xala Komîta Veguhêz em wêna dibînin ku Neteweyên Yekbûyî dîtiye ew yanî bi rengekî rewatiya alemê cîhanê tev dî pê re ye. Em ji wê pê ve em ti têkiliyê bi tu bazarê Ev xal zelal bû mamoste Abdullah bes bêtir pirsa min derbarê Tirkiyê bû. Tirkiye bi xwe eger ev her du welatên din Êran û Rûsya xwestin Sûriyê tev de yanî ji Tirkan xwestin ku Sûriyê tev de radestî rejîma Esed bibe bersiva Tirkan di vê derbarê de li gor xwendina te wê çi be? Ê li gor rûniştina me bi Tirka re û ji Cinêva yekê pê ve tiştek pêşiya me tune ev bazarê wiha Tu carî bi me re giftûgo nebûne û tu carî me nîqaş nekirî û me ti îhtîmala vê nadananî ge em li Sûrî vegerin yanî û ne Tirka tu carî ev ji me re negotî ji ber gel cem me ev ê red dikin vê nan vê qebûl nakin tu carî. Belê. Tiştê wiha tu carî napejirînin. Belê. Baş e mamoste Xebat yanî em dizanin ku anha Amerîka û Tirkan û rêveberiya xweser jî hersê alî ana herêmeke aram li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ava dikine. Hûn çiqas piştrast in? Wekû Rêveberiya Xweser ku ev kombûnên sêqoliyên îro li Enqera dibin ne li dijî em bibêjin daxwazên we we ne wekû rêveberî û li gor li dijî plana Amerîka ne û tenê daxwazeke ji bo ku plana Tirkiyê pêk were bêhtirî ku ya we û ya Amerîka pêk were. Hûn çiqas piştrast in ku ev tişt nebe? Yanî ez karim vê bêjim niha mirov nikare cudayî hev di bigirê. Berê li hev dikiribûn li ser Idlibê ku Idlibê tê radestî rejîmê bikin û di heman demê jî de Tirkî jî êrîşî Rojhilatê Feratê bike û di wir de pîlan û projeyên xwe pêk bîne. Li hev dikiribûn û weke ku dihat xweyakirin jî şeşê mehê, şeşê vê mehê gereka ev pîlanê wan pêk bihata lê bêguman Pîlanê wan ji ber aliyê ku hem aliyê Qesedê hem jî aliyê Emerîka li dijî berjewendiyên Emerîka û koalîsyonê bûn. Dîplomasiya Emerîkî em dikarin bêjin di wî rexî de bi ser ket û karîbû bi Tirka re hinek hinek gava bi paş de bavêjê. Ji ber wê jî me dî şeşê mehê Rûsya û rejîmê şerê xwe di Idlibê de dest pê kir lê Tirka nikarîbû dest pê bikin. Ev Di vê di vê civînê jî de wê pîlanên wan ne dûrî van van sînaryoya bin. Belê kekê xebat nerîna te gihîşt ez dawa lêbûrînê dikim digihin dawiya dema bernama xwe lê herhal wek peyamnêrê me Eyûb Demîr li Enqere gotî ku piştî kombûnê renge konferanseke rojnamevanî bibe û hin xalên ku tê de hatine gotûbêjkirin werin nîşandan em ê li benda wan bin. Spasiya we her du birêzan dikim Xebat Şakir niwênerê PYD'ê li Almanya û Abdullah Gedo endamê Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî tu ji Tirkiyê bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.